Gundê xwe wala ana jî mala birayê min wa yê li Kilêsiyê ne. Ku tu çî Farqînê dara Hiznaxiyê heye ema awa di çelê de ye. Navê gundê wan Kilêsiyê ye el wê ji dayik bûme û mala bavê min hê jî mezelê wan jî tev li wê ne. Hê jî li wê derê dewam dikin. Wala zarûtiya me wê gavê heywanê me hebûn, dewarê me, pezê me, me xwey dikir, çi ji me kî diqediya, em diçûn bêriyê, em diçûn dangiya, mast pir bû, qeymax pir bû, wêga xelqê fehm nedikir penêr çêke. Diya min nîvê şevê radibû dew dikula, îca dew di sivêrnekê de dirêt, leya wî diçû dikete cihikê, ew cihika ku dew tê de çû çêre pê de nedihat. Îca vê paşê hîn bûn toraqê çêdikirin, wî dewî dikirin toraq, ji Diyarbekir dihatin toraqê dikirîn û dianîn Diyarbekir difirotin. Îca to îca vê paşê makînê şîr kirîn, şîr makîne kirin, şîrê adansiz digote penêrê adansiz çêdikirin difirotin û rûnê xwe jê hiltanîn. Her carê ewkekî derdiket. Gundê heta em mezin bûn em ji wî gundî me dan mêr em hatin ta me 15 salî bûn zewicî bi zilamê min jî 18 salî bû. Wê gavê du salê min qediya Xwedê qîza min a mezin da min zilamê min hê çû esker. Wê gavê wisa bi zarûtî xelqê didan kesî fehm nedikir em jî ca diçûn ber destê xelqê em sebî bûn me fehm nedikir Xwedê pêxember ji xesiyan razî be were xesiya min ji me re ji min re baş bû. Heta de de ku em jî hînî kurm û kirasê hev bûn û îda me li wirê jiyana xwe kir heta min kurê xwe yê mezin jî li wê zewican min qîza xwe yê mezin jî li wê da. Îdî kurê me derkete derva ji ber dewletê îndî em hatin me got tişkî mica her gav diavêtin ser me. Diçûn derê xeraca me vedikirin li motora me dinêrtin çika tekelê biheriye nebiheriye çika me hevala biriye nebiriye. Wî da ku a me nedî diheb lawkê me yek zewcandî bû ê dijî xort bû. Me got em û em qene bivin dewlet tişkî ji wan neke. Wala endî em jî hatin lê xistin em hatin Diyarbekir. Heywanê me pir bû me tev heywanê xwe bi erzanî firot. Wala em hatin vir a hemdê Xwedê şikir li vir jî dîsa yanî texsiya me hebû, motora me hebû, heywanê me pir bû, halê me xweş bû, mêvanê me çûn dihatin. Mêvan kî bata gund dihatin li mala me disekinîn, bi gund diketin, kesî wan nedihewan dihatin me wan dihewan. Û hemdê Xwedê li vir jî dîsa em ne deyndar in ne maldar in, îdara me ya ro bi ro dibe. Wala gundê me xweş bû, gundê me li ber avê bû, çem dihate di ber de yanî li ber gund da diçû, vê paşê me bîra derxiste di ber derê xwe da, me bîra me devê derî da bû, ewka me xweş bû li gora halê me. Dey heft zarokên min bûn, pênc kurê min bûn, pênc qîzên min bûn. Kurê min ê navîn ew çû çiya, çar hevê min mane ana, yek jî di hevsê de ye. Te hev jî zewcandîne ji min qetandîne, yek ezep e li ba min e ew ji xwe re li derva dişixule. Emeliyet bûbû hat du meha li malê ma wela îro vay hefteyekî dîsa çiye ji xwe re îş. Û qîzê min jî pênc hev bûn, qîzê min jî du heva mêr kiriye, sê hev qîz in. Ew mêr nakin wele. Ew dibin em mêr nakin. Kurê min ê navîn ew çû çiya. Yanî misleîdîn bû me digot mislim. Heta tu ji Xwedê bixwazî bi sebîtî nerehet bû. Sebiyê gund tev di binê emrî de bû. Kesî newêr bû ku îca vî tebîetî wî jî hebû. Hinka tadê li hinka kira diçû li wan dixist digot çima hûn neheqiyê dikin. Bi sebîtiya xwe de ew heqî û neheqî li balê hebû. Îca ku kete mektevê diçû yatiliyê. Me li Farqînê çû yatiliyê. Îca ku çû mektevê îca wisa memeleteka xweş hate serê înca gundiya heneka pê dikir digot şêx. Digot bûye şêx, mislim bûye şêx. Çim li sebiyê gund tev dixist. Wisa nerehet bû, sebîkî nerehet bû. Îca hema tev jê re bû aqil. Lê hema awê ewka wî hebû çavê xwe ji me li kemotê ku lê nedişikand. Pir e, her du birayê wî yê jê meztir jî her diyê jê biçûktir jî. Kes weka wî wisa zana nedibû. O bi Xwedê rokî yanî me digot hê biçûk e, em ji ê xwe yê mezin tirsiyan. Min şîreta lê dikir, min digot kurê min tu neçî, em gune ne, em kevin devê dewletê. Min şîreta lê dikir haya te ji te hebe. Ev ya min digot hê biçûk e 14 salî bû ha. Hê çû orta oxilê yatiriyê. Û hewkî me dî hate 15 tetîlê de hate malê. 15 wî qediya zarok anî serê xwe şûş, cilî wî za xwişkî wî tev ûtî kirin, kirin çendî wî ku me got şeveqê wê here mektevê. Û ew şev berfekî dayê, berfekî dayê meriv nikaribû got ez herim mala apê wî pîra wî li balê bû derê wan ew ha ji me çep bû ma bi heva bû xanî berê wan wê de bû berê me vir de bû. Got ez herim îşev îcar pir li ba hev mabûn ji pîra xwe pir hez dikirin pîra wan jî ji wan hez dikir got ez herim pîra xwe îşev bivînim ji xwe şeveqê ez diçim. Ji me re wisa got me jî got qey bera diçim. Ba pîra xwe. Berf jî tê, şîv xwar û li hêviya çayê jî nesekinî. Got ez çim mala pîra xwe çayê dixwim. Me jî zaroka firaqa hilanî, çay çêkirin, anîn me çay xwar. Kurikê min got wele em ana neçin serê xanî paqij nekin. Got ew ê şeveqê pir berf bikeve em nikarin paqij kin. Got zê ana herin paqij kin. Kurik çû serê xanî paqij kir. Hinkî bavê wan ji ê min ê ku ana min got dişixule li derve got her gazî mislim ke bêje bira were alî isqan xanî paqij ke. Xanî pir e axur maxurê me pir bûn heywanê me hebûn. Kurik çû got wele ne li wir e. Pîrê gotiye natiye. Çû mala kurê min ê mezin ji min qetiya bû li vî alî qîza min li vî la bêje em helekî li gund em bûn mala tiyê min bûn. Sê çar heft tiyê min bûn. Kurê min qetiya bû qîza min bûka apê xwe bû. Çû mala wî çû mala wî teva gole me nediyê. Em derketin malkeka gundî jî hebû wan jî got wele kurê me nexwanî. Wele kurê me dî çû. Çû. Zû şehîd bû li serê çiya nem. Dê me yanî xwe pir bi xwe guven bû xwe da pêş û şehîd bû. Min da şehîd bû îca dewletê tehm neda me. Her roj davête ser gund. Dihate de gazî me dikir digot werin xeraca xwe vekin li tekelê motorê dinêrtin çika herî pê ve heye tune çika me şixulandiye îca ku pê ve hebiya ew ê li me xista bigota we hevala biriyê. Wî de a ku me nedî ji em rabûn qereqol jî gundê seriya me hêlînê qereqol jî seriya me bû li hêlînê bû. Wî de a ku me nedî me got qene te dî sebiyê me bi silametî em lê xistin hatin. Wêga me got qey em bikevin xaniyê kirê wê qiyamet rabe. Wêga jî ku gund tev vala dibûn, gund dişewitîn, xelk tev dihat Diyarbekir. Tu digeriyayî ne bi kirê ne bi firotan xanî bi destê te nediket. Diyarbekir jî wiha mezinî bû. Ji qurû çeşmê wê de malek tune bû, tev mezel bû. Qurû çeşmek tiştik jê vir de hebû, jê wir de tiştik tune bû. Wisa yanî ana înca hê Diyarbekir ewqa mezin bûye. Wala îndî Xwedê qey nisîvê me anîbû vir hecê anî evî qotkê xanî ji me re kirî. Em hatin ketinê ki. Wala me heywanê xwe tev erzanî firot, me kayê xwe tev erzanî firot, me germê xwe tev erzanî firot û em hatin deva hê jî nisîv li vir e. Îja vî kurê me yê biçûk jî ji ber ê dinê wî girtine ne ku tê bêjî çima birayê wî li derva bû. Ji wê bûnê wî girtina tişkî wî sûcekî wî tune ebûqa divên dostiya wî paqij e. Wê gavê qemera heye li van dera ez navê wan nizanim bêjim. Wê gavê wê ola yê ku bûye jî tezbît jî kirine kurê min li malê çiye guşe çixare kiriye û aniye hatiye malê kurê min li mal bûye de nîv saetkî zêdetir Bi erebê ew olayî dûrî me bûye û anîn kirin stê hebû mehekî jî qediya avêtin ser malê ew wî çû derî li wan vekir. Ku wî zanibûya ji bûna wî ya xwe dikir destê wan ew ê a xwe di vir de bavêta mala cînara. Got me got tişkî me tune de ka tên kayê werin ka çi bikin. Û wela hatin wî girtin birin me got de tişkî wî tune ha vê mehkimê berdin ha vê mehkimê berdin. Herhalde em nikarim bêjim Kerê mezin xwe da serî û bernedan va îsal heft salî bûye ku hê jî ana jî ebûqa divên tirkî dostiya wî de tune û wela hê jî bernedan. Çend cara sebiyê me derdiketin derva wan digirt haya meşxûl jê tune bû diman heta êvarê dihatin digot wele Polêsa me girtiye me biriye îfadê me daye me filan kiriye. Îdî me rabû çû îdî hecî rabû çû. Kurê me li Samsûnê şehîd bûbû. Çû ew ka wî ji Batmanê aniye hate ku terî va şehîd bûye. Îndî kaxiz anî da wan. Îndî kurê min diçû Îstenbolê dişixulî. Bavî gazî dikirê digot eskeriya te hatiye were tu ji derê devê dewletê dernayî were here eskeriyê. Ew jî tê ji îş tê çentementî tije cil milê wî ne digot min gotiye ji xwe ez çim hema min cilê xwe neşûştî kiriye çente. Tê vê de tê li wirê wî disekinîn wî ji otepêzê peya dikin. Wela digot te dît wê esnayê de jî xelqê dibirin dikuştin. Got wela min birine ku yanî min birine. Got şofêr wan jî terî kirine nekirine gotiye na em bernadin. Got hema wisa ketiye serê min berra jî wisa bû. Got min gotiye ez hatime malê ez çim eskeriyê ji bo eskeriyê ez hatime malê û got wela endî min berdan. Erge digot wêga min dibirin dikuştin. Yanî tehmê nedan me dîsa jî tehmê nedan me. Soniya sonî jî avî kurî ji wê bûnê girtin. Tişkî wî tune bû jî ha. Me hebû pazdekî berî wî diçû li çand çend qeyaye çi ye li balî Enqerê de. Gunde ez nizanim tişta jî bêjim. Li wê dişxulî. Çend hebû pazdekî beriya wî hate malê ew ha îd bû nêzî îdê bû hate malê û hê 15 wî edê qey li malê neqediya jî wî girtin birin. Tişkî wî jî tune yanî sûcsiz e û wî birin çû. Û tedî Leyla torna min girtin ew bi rastî ew jî derkete wextê Sûrê da wê girtin. Torna min e tedî Hilya ew jî bûka tiyê min e. Zilamê wê kurê birayê Hecî Helal e. Her siyê me jî wan hewsê dane. Em çawa jiyan dikin? Ên dî ku a ana ku em extî Hecî jî nexweş e û ez jî nikarim. Ku em karibûna em carna a ev qîzka min û yanî qîz xwişka wî ya bi mêr diçin bû çend cara ew diçin. Berê em diçûn kurkê me texsiyê bibira awha ku ev korona çêbûye. Yasax bûye înca carna ew diçim dîsa bi têlefonê pê re xeber din nahêlin hev bivînin. Deka jiyan çawa ne wela de heta em diçin wirê bi helkî helaketî. De wela hînê Xwedê çarik li serê min bû cara paşîn ku em çûn a ez û vê qîza xwe bûn em çûbûn em ketibûn sirayê ku em tenê hê kîmlikê xwe bidin yekî çima çarik li serê min bû Digot were diketî pêşiya min. Bi tirkî digot de ez jî nizanim. Heta qîzan gefa lê xwar pêçika xwe jê re hejan got çi îşê te pê ketiye got ew ê here. Êdî hêst car bi car jî li qîzan min dinêrt û ku yanî xeber de dê me ne wêr bû qîzkê pê re xeyîdî. Yanî ana jî ji me dibe ecin qey çavê wan bar nade li me binêrin. Em diçin heta bi gora piyê min derdixin divê gora xwe derxe. Wala Wê carê jinkekî hebû got Xatî ez gunê te nakim stiyê xwe têze bi tirkî got bise ez ê gora te derxim. Yanî em mecbûr in. Em gunê we dikin stiyê xwe tedî hûn extiyar in em mecbûr in. Hinek parîkê rehma wan heye hinek jî hene pir ji hev xerabtir in. Divê meselekî me yê pêşiya heye divê neyarê bava navin dostê lawa. Çavê wan me bar nade. Em dînik in ya em saf in ya jî em bi rehm in. Em divê her kes îsan e, meriv e, em qedrê her kesî zanin lê ew Tirk ne wisa in, Tirk bêijdan in. Rehm û şifaeta wan tune. Te wele wextê ku em hatin sebiyê me hê hûr bûn, tedî hê biçûk bûn, hê avê ka hanê hê me nekir, mektebê wê negirt, hê emrê wê biçûk bû gava ku em hatin mektebê wê negirt. A vêya digot me ew dîtiye em çûne mektebê me tirkî nizanbûye xelqê tinaza me kiriye. Îca digot tirkî min nizanbû bi min dikeniyan got ez jî difiltî wan min li wan dixist. Sebiyê min da vêya de rehet bû qîzkê min da. Îca me dî de li gora halê xwe ku meriv li gunda be, meriv fireyiyê da be, meriv li filan be û meriv keve ciyê teng. û bikeve sixiyê. Yanî hemdê Xwedê mal û dirûmiya me xweş bû, hebû, me dixwar yanî em bi wê ewkê kêm nebûn. Lê dîsa tu bivê nevê gava tu ji gundekî werî bikevî bajar û tu bikevî tengayiyê sebra me nedihat, hewtîka me nedihat, em mecbûr bûn de em hîn bûn. Hemdê Xwedê ana jî em ne maldar in ne deyndar in. Îdara me ya ro bi ro dibe. Hemdê Xwedê şikir em hewcî kesî nabin. Îdara me ya ro bi ro dibe. Ana jî hecî emeklî bûye ji xwe re. Nexweş e axir e perê xwe distîne têra mesrefa me heye. Her du keçikê min ê dijî ne li vir in axir ez û vê keçikê û bavê wan. Em îdara xwe dikin hemdê Xwedê şikir baş em şikirî ma xwe ditînin deka. Em indî extiyar bûne indî emrê me çi ye. Wela derd û kulê me înca ev kurkê me yê esker e tengasiyê de ye. Wî kirine tek hicrê bê sûc û guneh. Ê de ka were sebiyê meriv tek hicrê de be. Em nan jî dixwin qirka me de naçe. Eva du mehê wî zêde qediya goya anîn hatin wê derê ji bo mehkimê. Wê gavê gotin pênc cara me bet. Paşê te dî me ebûqata qebûl nekir tişkî wî tune bû filan bû bêvan bû şandin Yargitayê. Zû da îsal çend sal e îca îsal hêj Yargitayê hatiye zanin bê sûce jî û îca carka din ji nû da wan mehkime dikin. Îca rabûn ebûqat neçûn mehkimê got te dî em hinkî ji par re bidin. Îca anî bi darê zorê bê ebûqata wan birin çûn. Ji me re têlefon kirin hevalê wan. Ji malbatê xwe re têlefon kirin gotin Hesen birine Hesen natiye. Ka Hesen li kure haya wan jê heye tune. Avê a indî di roja xwe daye ser têlefona ser têlefona gotine me biriye mehkimê lê we biriye mehkimê tune ye. Na wala li wê derê li wê derê me we biriye kurê mehkimê em nizanin. Were hasilî kelam heta ku indî bi zorê heftiyayê qediya got divê em we naşînin gurê heya mehkima we bi dawî nebe. Birine Sîncanê li Sîncanê wî kirine tek hicrê. Ne ew tenê, ew 16 17 hevê ku bi hev re birine teva wisa kirine tek hicrê. Rojê saetkî dibê me berdidin ew jî em sê hev hev divînin. Sê saetekî em ba hev dimînin dîsa her kes dike dikeve hicrê. Çima ji bêijdanî, ji bêîmanî êşandinê Çima ka çima neyar in? Ah neyar nînin. Nizanin îdî çi bikin ka çi sûcê wan jî tune ha. Ji bextreşî, ji zikreşî, ji xayîntî neyar in. Ez diçim wisa bi kêfekî ez dibêm ez herim kurê xwe bivînim. Ez diçim ez wî divînim bîna min xweş dibe. Gava ku ez pişta xwe didimê wî li wir dêlim têm. Derdê min ji nû da nû dibe. Hê cihan bû hê eskeriya xwe kir hat û kete hevsê. Emrê xwe yê cihanî tev di hevsê de derbas kir. Te tu bikî nekî kezevê. Wala de ah ka em em jî çin diyana em extiyar jî bûne em nikarin ku zarok me nevin za texsiyê me xisûsî nevin indî bi erebê dinê em nikarin herin. Axir zêdetir Carna xwişkî wî diçin, birayê wî diçin axir em îdare dikin. Kam çav kirin. Ê wala ez jî dibêjim ku milet xwe nede serî, dinya xwe nede serî bi devê Emerîka û Ewropa ye jî ne ku Tirk ji xwe berê wisa dikin ku ew li wan werin xezevê ew ê mecbûr bibin ku neyên xezevê bi Xwedê. Ku milet indî milet jî terî va hûn tev zanin li Tirkiyê kes newêre ewa serê xwe bilind ke. Ka kesî hiştine teva kirine girtîgehê. Lê li Ewropa Kurdê me yê derva ku zorê bidin wan û Emerîka û Ewropa lê rabin belkî wî berdin ku wisa nebe. Zû bi zû bi heyatê de wî bernadin. Ne newêrin. Newêrin dibê ew ê ji ber me zift ke. Ew çimkî ku ew were rastê diziya wan nikarin diziyê bikin, nikarin xeraviyê bikin, nikarin ew kê bikin newêrin divê bira neyê rastê. Ewala ew e. Xwedê barişkî bike dinyayê, Xwedê selhekî bike dinyayê, Xwedê van zalima hedayet bike, hedayet nebin jî Xwedê bela wan ji ber piyê wan bide wan û Xwedê mezlûma ji destê wan xelas bike û Rebê alemê rehmekî bike qelpê wan, bike qelpê kafira. Qelpê vana da rehm tune, Apo ji girtîgehê derxin belkî barişkî çêbibe. Heta Apo derneyê bariş çênabe, şer naqede. Belkî hîvî Xwedê Apo berdin bariş çêbibe em tev rehet bibin. Ez hîvî û reca ji cihanê Kurd dikim. Bira haya wan ji wan hebe. Bira negihîjin beradaya. Bira beradaya ra neçin neyên. Bira xwe mihafize bikin û bira terka zimanê xwe jî nekin, zimanê xwe ji bîr nekin. Wala em hatine natine vay nêzika 30 salê me ye va 28 salê me ye. Hê vana bi çûçik bûne. Min gotiye la hûn çin derva, hûn çin mekteba, hûn çin dere, hûn hatin hundir. Ne ez tirkî zanim ne hûn bi hev re tirkî xeber didin. Di mala me de kes bi tirkî bi hev re xeber nade. Hemdê Xwedê tev jî zimanê xwe kurmancî weka bilbil zanin û. Em ti car jî ji eslê xwe dernayên û ez hîvî dikim her kes ji eslê xwe derneyê, zimanê xwe ji bîra neke û esl û feslê xwe zanibe. Ez vî dibêjim. Hûn ser çava re hatin, mala we jî ava be ku we vê firsetê da me, me ji xwe re xeber da.